Silêman silav ji bo te. Îro çi heye li bajarê Hesekê? Ev çopa ku hatiye komkirin, gilî û gazinên bi çi rengî hene û li ser kîjan esas û bingehî şaredariya gel dest bi vê paqijkirinê dike? Roj baş Bêrîtan, bi rastî wek te got gelek gilî û gazin û rexne hebû ji gel. Bi rastî jî têkiliya xwe bi me re kirin, gotin gelek tax çop zêde lê kom dibe. Şaredariya gel jî got erkê wê zêde giran bûye, dereng digihêne got vê çopê bavêjin. Li ciyekî ana li taxa Ezîziyê em sekinîne li vê derê jî bi rastî gelek çop kom dibe. Ne hewl vê derê de gelek taxên di jî wek ev wek tu hûn dibînin çop zêde kom bûye. Bi rastî jî wek em şehredariya bajarê Hesekê re got me têkilî kir û em bi wan re ketin nava gerê de got em nas bikin ev çop çima zêde bûye li bajarê Hesekê vê dema dawiyê jî bi rastî jî yek ji wa sedemana got erkê şehredariya bajarê Hesekê zêde bûye piştî got navenda bajarê Hesekê ket destê Em bêjin rêveberiya bajêr û bi rastî jî gelek erkên zêde ket ser milê şehredariyê, gelek çop li hundirê navenda bajêr hebû, hewldana sê meha hebû ku ew çop gelekî wer avêtin, lewla loma ku gelek qisûrî gihan taxê dijî li hundirê bajarê Hesekê, li aliyekî dijî kêm derfetî û em bêjin ku di nav destê rêveberiya şehredariya bajarê Hesekê ew jî dibi sedem ku ev çop zêde bibe. Li aliyekî dijî ne alîkariya gel ku gelê Hesekê bi şehredariyê re bi rastî ji gorî ew dibêjin bi wan re ne alîkar in. Wextin hene ku hatine eyarkirin ji bo erebê çopê li nava taxa bigerin. Di wê wextê de çop were avêtin lê miletê em bêjin gel gelek ji wan di wexta wê de çopê navêje dibê Ew jî dibe ku sedema ku çop zêdetir li bajêr were komkirin û were belavkirin û bi rastî jî hûn wek hûn dizanin jî sewal hene hinek hene ku dikevin nava çopê, çopê vedikin û ji hev de dixin jî ew jî dibe sedema ku ew çop bela dibe li li kolana tê belakirin ew jî yanî şaredariya gel tenê nikane bi vî erkî rabe. Li vê derê Xelkên vê taxê bi me re têkilî kirin ku rastî jî yanî bêhnek nexweş ji vê derê derdikeve bi rastî jî gelek berê xwe didin vê derê çopê xwe jî davêjin em hinek dîmen jî rasterast bidin we ku li vê derê li nava milet de yê taxeke vekirî ye ku çop li vê derê tê avêtin lora me jî berî da şaredariya gel û em anha bi wan re hatin ku em li vê derê bivînin ev çopa hanê çima li vê derê kom bûye şaredariya gel jî soz da me. Di demek nêzîk de îro sibeha de ew ê dest pê bike ev çopa hanê were avêtin û ê gavên were avêtin ji bo paqijkirin. Ji bo zêdetir em nas bikin vê derê mêvanê mêvanek me re ye ji Ofîsa Paqijkirinê ya Şaredariya Gel Îdrîs Zavê bi me re ye. Em ê hinekî behsa rewşa bajêr bikin di aliyê Paqijiyê de bi rastî jî dema dawiyê gelekî gilî û gazinî hebû, gelek rexne hebû ji bo paqijiyê. Gavê hûn davêjin ji bo va rexnana hûn li ser milê xwe bigirin û hûn gorî derfetê nav destê we de hûn alîkar bin, hûn bi erkê xwe rabin, hûn bajar paqij bikin. Dema we xweş be. Ser sera û ser çava destpêk hatin, saeta we jî xweş ku hûn hatin we ev cîhanê ev ku pêş milet jî bibe û pêş şaredarî jî bibe. Em wek şaredarî bi rastî em bi karê xwe radibin. Lê wek em giş zanin jî û milet jî giş zanin dema dawî de ku navenda bajar ket destê me de ew navenda bajar bi rastî pir tade li karê şaredariyê kir. Îsal çend sal yanî çopa 10 sala bû, 11 sala bû, 12 sala bû di nava bajar de bû. Em pê daketin û hebek jî hemalî cem me çêbû ji aliyê van taxa de ev ev gemala kom bû lê em wek şaredarî me dest pê kiriye. Me berî 10 roja dest pê kiriye wek hemlakê em radijin van vî çopê lê ev çopa me îro em li taxa Ezîziyê ne jê bi Mamel Bilat û Meslexê ev jî me xistiye dilê bernamecê xwe de sibûa tê Heftîkê tê em radijêne yanî baş hûn jî hatin saeta we jî xweş em heftîkê din heftiyayê bê em ê rajêne em hûn we nahêlin ji ber. Havîn tê gemar nexweşê, gemar ew nexweşiya leşmanya tînê û milet jî aciz dibe û bêhna wê û ev mêşin jî. Lê em jî wek şaredarî em siba û êvarî wek hûn jî dibînin, hûn jî alîkarên me re ne wek qenata me. Em çiqasî kar dikin karê me di cîna de vala vala derdikeve. Em wek ev cê munasîfatê me jî cê giyayî, cê darayî em paqij dikin lê em dibînin miletê me piştî saetekê yanî karê me vala vala derdikeve gemara xwe dîsa tîn dawî. Em bi hêvî ne miletê me yanî alîkar me re bi. Ê me jî wek wek şaredarî îmkaniyatê me mehdûd in. Ê me jî wek va. Min dixwest ez behsa îmkaniyata bikim. Rastî jî em gelekî nava têkiliyê bi we re ne û em zanin îmkaniyatê nav destê we de kêm e. Bi rastî jî em zanin aliyatê di nav destê we de jî gelekî emrê wan derbas bûye, gelekî etal tê de çêdibin. Gelo ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê Yanî şaredariya gel gava navêjin. Bi rastî jî yanî heta ana jî li hinek taxa em bêjin em bê selekê çopê tune ne. Gelek taxa ne hew taxa li bajarê Hesekê bi taybet ev jî dibi sedema ku hemû kes dimeşi û çopa xwe li ku bê û bavêje. Yanî dibê çerxeriya Em bêjin hewiyê zibalê hebin. Li li sahê vekirî hewiyê zibalê hebin. Bi rastî jî erebê ku ê zibalê ê çopê ê pêşketî di nav destê we de hebin. Çima ev kêm derfetî? Bi rastî wek te got ê me ji îmkaniyatê me ê di bin destê me de ev erebê me kevn in. Xelas bi mesela taxa xerab erebayê xerab bû. Rokê duam nehatiye çop bi ser dikeve ew ji xwe davên ev sahê ku eşwaî ne ew ji xwe îstîmal dikin. Em wek şaredariya bajarê Hesekê aliyatê me yê neh wê bê kirîn. Hawiyat em ê bajarê giştî bela bikin wek bernamcekî heye û ev hawiyat. Yanî ev sozeke demê pêş de were çêkirin? Sozek resmî demê pêş de û ev çêbibe erebê neh. Hawiyal taxa li şarê Reîsî li hemû taxa û demê pêş jî bernamcekî me ji bo paqijî heye wê ev paqijî bê guhertin. Yanî wê ev bernamc teqrîben giş wê bê guhertin. Ji ber vî hawî jî em ro bi ro em derbasî taxa dibin bila dijin van komkirina van gemara ji bo cam dest pê bikin derbasî taxa bin. Taxê wek te got ji cê ku em derbas nebêne wek hawiyat gehebin. Milet bavê wê hewetê miroka ra ji wê hewetê wê bajar paqij bi. Ê me jî demê pêş de soz dem didin û wê paqijî xweştir bibe û îmkaniyat jî bêtir jî çê bin, derfetê me jî çê bibin. Ana em Hesekê bi rastî bajarekî mezin e û bajarekî dikarî bêjî pirê miletê wê ser heywana diheyîş yanî. Dibînin dilê sûkê de cana pez dimeşe, cana meselen Jî rewşa Hesekê gelekî ne baş e. Yanî li aliyekî Tirkiye av qut kirî, li aliyekî jî çop zêde ye û hûn jî dibînî rewşa hewayê çawa ye, tozê yanî ana nav tozê de sekinîne. Bi rastî jî ev jî yanî dibe şaredarî bêtir kar bike. Bi rastî jî rexnê we jî hebû ji bo milet. Bi rastî jî wek te got jî bi we re ne alîkar e. Wextên hene dibê ku çopê bavêjin. Hemû kes nema hema li kî derê bi li munasîfata be çopê xwe navêjin. Yanî banga we ji bo milet jî bi we re alîkar bi çi ye? Temamen ê me me got, me berê jî got ana jî dibêjin rewşa Hesekê piştî vî şerê hanê ev darê ku li dora bajarê Hesekê ji hat raştin kirakirin ev tesîra xwe li Hesekê dike. Ava Hesekê tune ye. Ev ji tesîra xwe pir lê dike. Wek miletê me em ez karim bi ştegalîkê ji miletê xwe re bêjim, miletê me yê delal yê fedîkar, fedekar miletê Hesekê yanî em bêjin yanî em çiqasî ereba pir bikin û em çiqasî emala pir bikin heger miletê me yê delal ne me re be paqijî tune ye. Ji ber paqijî vedigere ser milet. Yanî şaredarî kêmayê pir in, rexnê me li me hene û em naxwazin bê me rexnê xwe li miletê xwe bikin. Miletê me fedekar e. Ew jî hebekî alîkar bi me re bi rastî wê bajar zû bi zû paqij bibe. Yanî ev gotina me yî ku em dibêjin em û milet bi hev dûr e, ev jî kar jêr dibe ana ana saet yek civînê me di heftêkê de du civîn sê civîn li bajar çêdibin bi komîna re di riya mecalisê me re em wek şaredarî em tevlî dibin. Û em yek bi yek meşakilê xwe ji hevdûr dibêjin ji bo em hel bikin. Em û komî bi hevdûr bi rastî. Spas. Spas ser ser çavê min. Bi rastî Bêrîtan tê zanîn rojane ji bajarê Hesekê zêdetirî 250 heta 300 hezar ton çop ji bajarê Hesekê tê avêtin û ruxmî wilo jî wek hûn dibînin li taxa hemê çop heye. Ev jî wek mêvanê min got jî şaredarî tenê nika vî erkî rabe. Dibê gel bi şaredarî re alîkar be. Hemû kes însiyatîfê bigire li ser milê xwe ji bo paqijkirina û paqijbûna vî bajarî. Bi rastî jî yanî wek hûn dibînî yanî menzereke pir nexweş e li bajarê Hesekê. Dibê hemû kes bi hev re bi şaredariyê re alîkar be ji bo ev pirsgirêkê were çareserkirin. Wek mêvanê min jî got soz in hene got demê pêş de derfet hinekî zêdetir bibe, hinek erebê çopê li bajarê Hesekê zêdetir bibe, hawiyê zibalê li taxa were dayîn ji bo ev pirsgirêkê were çareserkirin. Belê Bêrîtan. Gelek spas dikin û çekhanê me Silêman Tewîl ku bi vî awayî te karîbû vê mijarê bigire û li gel hinek agahiyan em jî di wê hêvîhê de ne ku ev pirsgirêk bi xwe çareser bibe. Gelek spas.